كربي جوانت لا جيما وكو خوي ما وجانا خيالي وهام وجي جوانا من نهار من نهار Welatê wî kirine çar parçe. Çar aliyê welatê wî bi têl û dîwaran hatiye girtin. Erd û axa wî bi mayînan hatiye dagirtin. Mijarên fîlmên wî jiyana rasteqîn e. Fîlmên wî rastiya Kolberan, Helepçe û Kurdistanê ye. Belê temaşevan nêje, em ê di vê bernameyê de qala derhêner, sînemager û lîstikvanekî Kurdê Rojhilatê Kurdistanê Behmen Qubadî ango Bahman Gobadî bikin. Gobadî di sala 1969 de li Rojhilatê Kurdistanê li bajarê Banê hatiye dinê. Wexta ku perwerdehiya wî dewam dikir, li radyoyekê dest bi xebatê kir. Paşê li Sinê wekî amatör tev li komên derhênerê fîlman dibe û bi wan re dest bi kêşanê kurtefîlman dike. Ji bo ku perwerdeya sînemayê bigire, diçe paytexta Îranê. Di destpêkê de ji ber mezheba wî nagirin zanîngehê. Ji ber vê yekê xwe wekî şîyî nîşan dide. Diçe zanîngehê û wekî şîyiyan tev digere. Bi demê re dev ji teqlîda şîyîbûnê berdide û wî ji zanîngehê davêjin. Li ser vê mijarê wiha dibêje. Me wekî Çîna sêyemîn heta ya çaremîn didîtin. Ji ber ku em hem Kurd bûn, hem jî ji mezheba Sunniyan bûn. Di navbera salên 1995 û 1999 de di gelek pêşbirkên neteweyî û navneteweyî de xelatan werdigire. Hunermend di 10 kurtefîlman de derhênertî kiriye. Di nav 10 fîlman de kurtefîlmê wê yê yekemîn Jiyana di nav mijê de ye û di mihrîcana Clermont-Ferrand de xelata taybet a jûriyê wergirt. Di sala 1999 de Bahman Gobadî di fîlmê derhênerê bi nav û deg Abbas Kiarostami dê ba me kaş bike de asîstanî kiriye. Di fîlmê Samîra Makhmalbaf textê reş de wekî karakterekî serekecîh kirt. تو ناوچس بزنیم کل خس ناوچس حیاس ها حیاس هیاس تو من روزه تیتم رگا چی داره خسی آباریک الله بردو تو سوات تس نه حظك سوات فيربي نه ازاني سوات بچه دردك اخوا تو تاني سوات فيربي بريد كتاب بخواني روزنامه بخواني بچيت ريقا قصه بكي قصه گوچ كبي اما سوات بدر دوا وقتی تو کتاب تاني بخواني تاني داستانيش بخواني داستان صد داستان ازانی Di fîlmên Bahman Gobadî de kesên amatör dilîzin. Di fîlmên wî de serleheng û kesên figür jî amatörün. Kêm caran kesên profesyonel di fîlmên wî de cih digirin. Ji çîrokên rastî sûd werdigire. Jiyana kesên li çar parçeyên Kurdistanê dijîn dike mijarên fîlmên xwe. Hestên wanên wekî berxwedan, hêvî, êş, hezkirin û her wekî din bi awayekî balkêş nîşanî me dide.
Vaxta ku behsa Bahman Govadî tê kirin, sê fîlmên wê yên sereke tên bîra mirov. Yek ji wan dema hespên serxweş e. Gobadî di sala 2000 de bi vî fîlmî di Mihricana Kanê de xelata kameraya zêrîn, xelata sînemaya ciwan û xelata fîpreskê wergirt. Ev fîlm yekem fîlmê Kurdên Rojhilatê Kurdistanê ye. Fîlmê wî yê yekemîn e. Ev fîlm li sînorê gundekî Rojhilat û Başûrê Kurdistanê hatiye kişandin. Kesên di fîlm de dilîzin ji heman gundî ne. Ji ber vê yekê jî kesên ku di fîlm de cih digirin bi awayekî xwezayî dilîzin. Berxwedana zarokên sêwî ku çawa li hemberî xizanî û neçariyê li ber xwe didin bi awayekî balkêş tîne ser ekranê. Di sînemaya Kurdan de berf û çiya wekî metafor tên bikaranîn. Berf û çiya di fîlmê dema hespên serxweş de jî cih digirin. Ev metafor bi awayekî tiştên ku jiyanê zehmettir dike û wekî tiştên ku astengî derdixin tên nîşandan. Yek fîlmê wê yê din jî kosî jî dikarin bifirin. Gobadî di sala 2004 de di fîlmê xwe yê kosî jî dikarin bifirin de qala jiyana zarokên ku ji şerê di navbera Amerîka û Iraqê de dimînin dike. Fîlm li sînorê Başûr û Bakurê Kurdistanê di kampa penaberan de derbas dibe. Gobadî bi vî fîlmê xwe dibe qîrîna zarokên ku di qadên şer de mezin bûne. Şer bi çavên zarokan tê vegotin. Fîlmê dawî jî nîvheyv e. Fîlm ji çend mihricanan xelat wergirtiye. Di sala 2006 de hatiye kişandin. Gobadî di fîlmê nîvheyv de di navbera Mozart û karakterê Mamo de têkiliyekê datîne. Ji xwe fîlm bi boneya di sud û pêncemîn rojbûna Mozart ji bo mihricana Krovnet Hop hatiye kişandin. Fîlm li Rojhilatê Kurdistanê hatiye qedexekirin. Hinek sahneyên fîlmê jî jê hatine derxistin. Yani ji ber zextên Îranê hunermend hunera xwe otosansûr kiriye. Gobadî di fîlm de bal kişandiye ser mijara tundiya li ser jin û Kurdan. Belê temaşevan nêja, em hatin dawiya bernameya xwe. Ji bîr nekin, me bişopînin û parve bikin.